Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqay ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 29 meha Rebî'ul Axirê Ji sala 1441 piştî hicreta Pêxember aleyhî selatu weselam ku 26 meha sermawêzê ya ji sala 2019 roja pêncşemê roja êvara înê piştî nimêja eşayê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa he dixwînin bi Mala Muslim re ê Mala Me'zû ji sûretê Hûd ayeta 46 heta ayeta 53. Hê jî di derheqê Nûh pêxember de selama Xuda li ser bê. Nûh pêxember bi emr û fermana Xuda gemiyek çêkir. Xuda jê re got ku ez ê te û ehlê te û bawermendê ku bi te re îman anîn ez ê wa xilas bikim. Piştî ku kurê wî ew jî di avê de xeniqî, nehat li gemiyê siwar nebû, îman neanî, di gemiyê de xilas nebû. Îdî Nûh pêxember bakira Rabbê xwe, Wenada Nûhun Rabbehu, Nûh bakira Rabbê xwe, feqale got Rabbî, ey Rabbê min, inne îbnî min ehlî, got muheqeq kurê min î ji ehlê min e, ew jî ji malbata min bû. Ve inne wa'dekel heqqu, û got wa'd û soza ku te dayî jî heq e, we ente ehkemul hakimîn, tu ji hemû hakima bêhtir zanetir û edalettir tu hukum dikî. Yanî ya Rabbî te gotibû ez ê ehlê te xilas bikim, pane vaye kurê min jî ji ehlê min bû û xilas nebû, ew xeniqî di avê de. Îdî Xwedê Teala ji Nûh re got çi? Qala, Xwedê Teala got, Ya Nûhu, ey Nûh, innehu leyse min ehlike, muheqeq ew kurê te ne ji ehlê te û malbata te ye. Nûh pêxember got, Ya Rabbî, got ew jî ji ehlê min e, ji ehlê min bû û te jî te soz dabû te gotibû ez ê ehlê te xilas bikim. Îdî Xwedê Teala got, Ya Nûh, got na, got ew ne ji ehlê te ye. Ehlê te ew ê ku îman û bawerî anîbin. Yê ku îman te nanîbin, bawerî bi pêxembertiya te nanîbin, îman bi min nanîbin, ji min û ji min re teslîm û taet, teslîmiyet nekiribin, îbadet nekiribin, ew ji ehlê te nayêne hesêbê. Kurê te jî bê, pîreka te jî bê, ew ehlê te nayê hesêbê. Erê. Yani ne ji wê wan ehlê te ku a xilas bûyîna, yani ne ji ser dînê te ne, ku ne ser dînê te be û ne ehlê te ya. Innehu ev suala te ku tu dibê yani çima ew xilas nebûya, ev suala te emelun geyru salihin, ev emelekî neyî salih a. Erê. Lewra ev kurê te kafir bû, ê xilasî jî ji kafiran e nîna. Fela tes'elnî, ya Nûh, ji min sual neke ma leyse leke bihî ilmun, tişta ku ilmiyeta te pê nebe, tişta ku zanebûna te derheqê wê de nîna, suala ji min neke. Yanî nebe ma te çima kurê min xilas nekir. Ê helbet ji bo wî tiştekî min wî xilas nekiriye. Yanî helbet heq nekiriye ki heta ku ez wî xilas bikim. Erê. Innî e'izuke, muheqeq ez we'z û şîreta te dikim ya Nûh, en tekûne minel cahilîn, da tu nebêj cahil û nezan a. Yanî bi vê suala xwe, bi vê sualkirinê gotibê te çima kurê min xilas nekir û kurê min jî ji ehlê min bû, ava tu bi vê nake tu dibêj cahil a. Tu dibêj nezaniya, ji nezana. Êdî ez we'za te dikim, ez şîret li te dikim, nesîhet li te dikim, deqene tu nebêj cahila. Guh li van nesîhetên bike, da tu nebêj cahila. Rastî jî yanî di vir de gelek ders û îbret hene ku em ji xwe re li ser bisekinin, em li serê biponijin, mutalaa bikin, bifikirin. Yanî di vir de gelek ders û îbret hene. Yanî wexta ku însanekî ne li ser riya heqiyê bê. Ne li ser şerîet û qanûna Xuda bê, îman û bawerî bi Xuda nanîbê, ji Xuda re teslîm û berdest nebûbê, ew kurê miho jî bê, ew bavê miho jî bê, ew birayê miho jî bê, ew pîreka mihrim jî bê, xweyê miho bê, aqreba bê, çi bê bila bibe bi heseb dunyewî, nes yanî çi miho dibê bila bibê, bi heseb dîn ve ew ne ti tiştî miho ye. Erê, divê ku ew ew weke yekî xerîb bê hesêbê. Goyî Musliman be ew birayê min heye welew ji ku dira dinyayê jî bê. Gava ne Musliman bê ew birayê min heye ji dê û bav jî bê, ji nesebê jî bê ew ne tiştekî min heye. Û ji vê cirê jî hate fahmê we'z û şîret wexta ku miho guh lê bikê miho ji cehaletê xilas dikin. Xwe Teala dibê ez we'za te dikim da tu nebê ji cehila. Hewatê ku we'z û nesîhet li yekî new nekirin, guh li we'z û nesîhet û şîreta nekê, Ew ê bibe ji cahil a. Cahil kî ne? Cahil ne ew ê ku neçûbê mektebê, mekteb nexwendibê û nizanibê nivîsê û nizanibê herê bajarekî, herê dayrekê, filanekê, bêvanekê. Cahil ne ev a. Cahil mana nezan. Ew ê ku dînê xwe nas nekê, Xwedayê xwe nas nekê, we'z û şîretê Xweda, ayet û hedîsa nizanibê û biya wan nekê, ha cahil ew a. Bila şivanek jî bê, gavanek jî bê ku mekteb nexwendibê, nizanê rajê qelemê jî. Lê dînê xwe nas dike, Xwedayê xwe nas dike, pêxemberê xwe nas dike, kîtaba Rabbê xwe, şerîeta Rabbê xwe nas dike û ji Rabbê xwe neyê teslîm a. Îslamiyeta xwe tênê cih, teqwayiya Xweda dike, bila mekteb jî nexwendibê mekteba dunyewî, ew ne cahil e. Ji wî re nayê gotin cahil. Cahil ew ê ku Rabbê xwe nas neke, ew ê ku qanûnê wî nas neke. Cahil ew e. Bila sed unîversîte jî xwendibin, bila sed dîplomeyê wê profesortiyê û doçentiyê û doktoriyê jî bila hebin. Bila çûbê ser heyvê jî wexta ku îman bi Rabbê xwe nanîbê, Rabbê xwe nas nekiribê û ji Rabbê xwe re teslîm nebûbê, qanûna Rabbê xwe, kîtaba Rabbê xwe nas nekiribê, sed unîversîte jî xilas kiribin, sed zanîngeh jî xilas kiribin, ew cahil e, ewî nezan e. Bila Şivan û gavanek jî bê. Bi rastî mesleka şivantiyê ne mesleke kêm a. Mesleka hemû pêxembera ye. Ne ku yanî em şivana kêm dikin. Ne bi xêra şivana bê, ne bi xêra koçera bê. Xwedê xêra wan qebûl bike. Ne milet wê karibê goşt bixwe, ne karibê spî, şîr, mast, panîr. Yanî evana hemû bi xêra van însanê ku vê va taba vê fidakariyê dikin. Ne bi xêra koçera bê, ne bi xêra şivana bê, wê kêloa goşt ne bi çilî bê, wê bi sedî bê. Stila mast wê ne bi deh milyona bê, wê bi sed milyonî bê. Ê bi xêra vana zina vana wê tabê dibînin, li wê çolê, li wê sermayê, wê tabê, wê filanê, wê kefaratê dibînin. Ê em jî li vê dirê bi xêra wa em mast û penîr û şîr û goşt em bi rehetî dî evanê bajarvan, evanê memûr bi xêra wan e şîr û mast dixwin. Yanî meqsed li ser deyna xwe bidinê de van bav û kalê me îxtiyarê ma ê ku mekteb nexwendine nizanin rajine kaxezê ku wilo rajine qelemê ka îmzekê bavêjine ser kaxezê. Lê belê Rabbê xwe nas dikin. Li geyakî dimêzênin, li kulîlkekê dimêzênin bê maşaallah ji qudreta Xuda re. Li kêzikê dimêzênin, li teyrikî dimêzênin dibê maşaallah ji qudreta Xwedê re. Dengê çivîkekî, dengê teyrekî tê wa dibê maşaallah ji qudreta Xwedê re. Dibê çiqa Xwedê Teala dengekî xweş daye vî teyrikî. Teamekî fêkiyekê dixwin dibê maşaallah ji qudreta Xwedê re dibê Xwedê Teala ev team çiqa xweşik çêkiriye, çiqa spehî çêkiriye. Erê mekteb jî nexwendiya. Lê her tişta ku dibînê zanê ku esera Xuda ye û zanê ku sinetê Xuda ye û li hember qudret û ezemeta Xwedê dibê maşallah, subhanallah çiqa Xwedayekî mezin e. Lê ew profesor û muhendisê ku ewqa unîversîte xwendine, ewqa mekteb xwendine, Lê belê hê jî Rabbê xwe nas nekirine înkara Xuda dikin û ku dibêjin kaînat dinya ji ber xwe ve çêbûye. Dibe her tişt bê doxa ya Rabbî. Û Îslamê nas nakin. Teqwaya Xuda nakin. Înkara Îslamê dikin ha wana cahil in. Ew îxtiyarê me bav û kalê me ye, ew alim a, ew î zana ye, wa wan profesora wana cahil in. Rojekê di televîzyonê de bernameyek, programeke di derheqê saxliqê de, tenduristiyê, behsa nexweşiya zaroka û saxliq û tendurustiya zaroka dikir. Êdî textorekî zaroka mêhvan bû. Evê xwediyê televîzyonê, xwediyê programê jê dipirsî, dibê ma gelo ji zarokeke nû çêbûyî re xwarina qenc û bi qîmet baştir kîjan e ku dayik bidê zaroka xwe? Yanî bila kîjan xwarinê bidiyê de ji bedena wî re baş e? Ew textor çi bersiv da, çi cewab da? Got ew şîrê ku xwezayê yanî doxane, got doxanin yarattığı süt bi tirkî. Got doxanin yarattığı anne sütü. Got ji bo wî zarokî gidaya bi qîmet got doxanin yarattığı anne sütü. Meze doxanin yarattığı. Meze navê ew şîrê ku Xwedê di singa dayikê de ji wî zarokî re hazir û amade kiriya, navê ew şîrê ku Xwedê çêkiriya, ew şîrê dayikê ku Xwedê jê re hazir û amade kiriye di singa dayikê de ji wî zarokî re ne wilo got. Got doxanin yaratî, doxa yanî kaînat, xweza. Ya ma kaînatê bi xwe bi xwe. Xwe çêkir, ew şîr çêkir, ew taam, ew fêkî, ew heywan çêkir. Na. Mesela ev însan ewqa mekteb xwendiya. Heşt sala mekteba sereke a ewil xwendiya. Peyra lîsa xwendiya. Peyra çiwa dersxana. Peyra unîversîte xwendiya. Peyra çiwa fakulta textoriyê tib fakultesî xwendiya. Û xwendiya û xwendiya û xwendiya. Û bê çend sala jî textorî kiriya. Û vir de xwendiya û vir de xwendiya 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 lê belê hê Rebbê xwe nas nekiriya. Hê nizanê ew şîr di singa dayikê de kê çêkiriya. Yek yek dibêje bimasê del kûjan gundî dimêne. Belê, ez li gundê Xelîla gundê Kerboran. Kerboran qeza Mêrdînê ye, gundê Kerboranê Xelîla. Ez li Xelîla dimînim. Belê. Evî textorî ewqa mekteb xwendiye bê çend sala tib fakultesî xwendiye, ewqa unîversîte û zanîngeh xwendina, lê belê bi wê qa xwendinê hê Rabbê xwe nas nekiriye. Hê Xwedayê alemê Rebbê kaînatê nas nekiriye. Hê nizanê ew şîr ji teref kê ve çêbûye. Kî ew şîr çêkiriye ji zarokê re. Lê belê ew kalê me, pîra me, xaltîk û metkê me îxtiyar, bav û kalê me berê ku mekteb jî nexwendina, rebena nizanin racine qelemê jî, navê xwe jî nizanin binivîsênin. Li çi dimêzên bê maşallah ji qudreta Xwedê re. Maşallah ji mezinatiya Xwedê re. Maşallah Xwedê ev kulîlk çiqa xweşik çêkiriye. Maşallah Xwedê ev kêzik, ev kurmik, ev teyrik çiqa xweşik û spehî çêkiriye. Maşallah çiqa şîrekî zelal û paqij û xweş a. Hêzêna evana Rebbê xwe nas dikin, ev ne cahil in. Evana alim û zanan e. Lê ew ew textor cahil e. Tamam sinetê xwe yê dunyewî zanê lê cahil e. Ji bo ku Rabbê xwe nas nekine. Aynî xwe Teala be ya Nuh ez waza te dikim şîreta te dikim da tu nebêj cahil e. Însanê ku ji waz û şîretê Xwedê î paşketî bê î dûrketî bê guhê xwe jê re girtibê ew î cahil a. Bila sed unîversîte jî xwendibin, sed dîplomeyê wî jî hebin ew cahil a, zir cahil a. Avanê ku çine ser heyvê ser stêrka. Rabbê xwe nas nekine îman nanîne wana cahil in. Lê van bav û kalê me îxtiyarê me halo ku êvarî li ser textê xwe dirazin û dimêzên li ezmana ku wilo stêrik dibe maşallah ji qudreta Xwedê re ku va stêrikê li ezmana çiqa Xwedayekî mezin a. Mezin neçûye ser stêrika nizanê ew stêrik çilo ne çawan in. An ji dûr ve wa dibînê, zanê ku hostakî wa heye, Rabbekî wa heye, Xudakek heye ku Allah a. Zanê. Lê ew bilim adamî cihê be, bilim adamî, ne bilim adamî, cehalet adamiyê ku çiwe ser heyvê û wa stêrka bi teleskopa dibînê jî û zanê ew stêrik çend caran mezin e, ew ji wê çiqasî meztir e û çilo dimeşin, çilo digerin filan bêvan, wa qet tişta dibînê lê hê nizanê ku ew stêrik, ew heyv ji teref xwedayekî ve çêbûne, wê dilê nizanê ew cahil e. Erê. Piştî vê hişyariyê ku Xuda li Nuh kir, qala Nuh pêxember got ku Rabbî, ey Rabbê min, înnî e'ûzû bîke, ya Rabbê min, ez xwe bi te muhafaza dikim en es'eleke, ku êdî ez ji te nepirsim ma leyse lî bîhî ilmun, yanî tişta ku ilmiyeta min pê nebe ez xwe muhafaza dikim ku ez ji te bipirsim, yanî ez nema ji te dipirsim. Yanî tişta ku ilmê min pê nebe ne Xwedê jê re gotibû, Wela fela tes'elnî ma leyse leke bîhî ilmun. Tişta ku ilmiyeta te pê nebe ji min nepirse. Êdî wî jî got ya Rabbî ez xwe bi te muhafaze dikim ji çi? En es'eleke ku ez ji te bipirsim ma leyse lî bîhî ilmun tiştê ku ilmiyeta min pê nîne. Ya Rabbî we îlla texfir lî eger tu min efû nekê. We terhemnî tu rehma xwe min neke, ekun minel xasirîn, ez ê bibim ji wanê xisarê de. Yanî ya Rabbî min efû bike, rehma xwe li min bike, e nema careke dî halo ez suala derheqê tiştê ku ez nizanim de ji te nakim. Heke tu rehma xwe min neke, tu min efû neke, ez ê bibim ji wayê ku di xisarê de. Îdî qîle hate gotin, Ya Nûhû, îhbit bi selamin minna, Ey Nûh, ji gemiyê dakeve, bi selametiyeke ji teref me ve, yanî em ê selametiyê bidine te, we berekatin aleyke, û em ê xêr û bereketa bi ser te de bibarênin, we ala umemin mimmen me'eka, û li ser wan ummetê, Ji wanê got bi te re, yanî ê got gemiyê de, zarwê wan e û zuriyeta wan e, ê bawermend, em ê bereketa bi ser wa de bişênin. Yanî piştî ku êdî av sekinî, gemî li ser çiyayê Cûdî sekinî, êdî Xwe Teala got ya Nuh got êdî ji gemiyê dakevin. Bi selametiyeke ji teref me ve û bi bereketa ku em ê li ser te bibarênin û li ser wan ummetê ku bi te re ne. Ji wayê ku bi te re we umemun senumetti'uhum û em ê hineka jî hinek ummetê bi te re em ê di dinyayê de xweşiyê bidine wan, Meta'a bidine wan tiştê ku pê îdara xwe bikin, keyfa xwe bikin, menfîîşê xwe pê rast bikin, lê summa teyre yemessuhum minna ezabun elîmun. Yanî vanê kafir, erê em ê hinekî di dinyayê de xweşiyê bidine wan a, wê li keyf û zewqa xwe mêzên, lê teyre ji teref me ve wê ezabekî bi êş wê bi ser wa de werê. Erê. Yanî vanê kafir. Erê Xwe Teala dibê di dinyayê de em ê meta'a bidine wana tiştê ku pê keyfa xwe bikin û îş û karê xwe bikin û îdara xwe bikin û keyf û zewqa xwe mêzênin, jiyana xwe pê berdewam bikin. Erê em ê bidine wana lê pişt re ji teref me ve ezabekî bi êş wê bi ser wa de werê heta hetayê di vê xweşiyê de namênin. Ev çû. Mesela Hezretî Nuh li vê dirê xilas. Îdî Rabbê Alemê ji pêxember re dibêje, ji Muhammed re aleyhissalatu vesselam dibêje bê tîlke min enba'il xeybî ya Muhammed avana hemû xeberê xeybê ne. Hewadîsê xeybê ne yanî aşte ve nexuyayî ne yanî te nizanîbû. Yanî heyja te ji van meselê bihûrî ka mesela qewmê Nûh, Nûh pêxember çi kir, qewmê wî çi gotin, Xwedê çawa kir, çilo kir, çi ji wan re got, wa çi kir. Evana hemû hewadîsê xeybê ne, aşteva nexuyayîna windana. Nûhîhî îley, nûhîha îleyka, ya Muhammed em wana ji te re wehî dikin, ma kunte te'lemuha, Te wana nizanîbû ente wela qewmuke ne te ne qewmê te min qeblî haza yanî beriya vê Quranê beriya ku ev Quran ji te re werê werê wehîkirin em di vê Quranê de serpêhatiyê qewmê berê ê qewmê Ad qewmê Lut qewmê Semûd qewmê Nûh beriya ku em ji te re bêjin ne te zanîbû ne qewmê te zanîbû. Erê fasbîr naxwe ya Muhammed sebir bike li ser teblîgatiyê. Yanî tu bi dînê min tu teblîxê însana dikê û wê eziyet li te bibe û xelk îmanê bi te nayênin, wê henekê xwe bi te bikin. Lê belê tu sebir bike. Erê bê çawa Nûh pêxember hezar kêm pêncih salî di nav qewmê xwe de ma û sebir kir li ser vê eziyetê û vê tahdayiyê wî çilo sebir kir tu jî sebir bike. Yanî Xwedê Teala çima serpêhatiya Nûh ji pêxember re dibêje? Yanî di vir de deqena em dersekê ji xwe re jê bigirin. Yanî vaye Nûh pêxember jî hilqasî li ber qewmê xwe da û ji hindik kesa pê ve kesê îman neanî. Ê te Êdî tu jî wî ji xwe re bike mînak, bila dilê te pê xweş bê, teselî bibê, dilê te pê xweş bê, tu jî sebir bike wî ji xwe re bike mînak. Innel aqibete lilmuttaqîn, Muheqeq dawiya bi xêr ji teqwandara re ya ê ku teqwayiyê dikin. Yanî aqûbeta bi xêrê, dawiya qenc ji wan însanê ku teqwayiyê dikin. Ev çû. Behsa Hezretî Nûh pêxember çû, êdî xwe tanê behsa Ad bikê. Û dîsa we îla Adin exahum Salih Hûden û bi bal qewmê Ad ve birayê way Hûd meşiyand. Yanî Hûd pêxember me ji qewmê Ad re meşiyand. Qala Hûd ji qewmê xwe re got, Ya qewmî! Ya qewmî i'budullaha, Ey qewmê min, îbadet ji Allah tenê re bikin. Yanî bi Allah re îbadet ji kesî dî re nekin. Yanî nebê wela em ê di tişna de bi ya Allah bikin, em ê hebûna wî qebûl kin, bawer kin, em ê di tişna de bi ya wî kin lê wela di tişna de em ê bi ya hineke din bikin. Weke niha got bê wela ez ê di tişna de bi ya Xwedê jî kim û ez ê di tişna de bi ya serokê dewleta xwe û serokê qebîla xwe û eşîra xwe û dewleta xwe û mezinê xwe taxût û filan ez ê bikim. Yanî li li hember qanûnê Xwedê ê ku qanûna çêdikin ez ê di tişna de jî bi ya qanûnê wan bikim. Ava te bi ya qanûnê kê kir te îbadet ji wî re kir. Heger te bi ya qanûna Xwedê bikê bi tenê te îbadet ji Xwedê tenê re kir. Tu bê na wela bi qanûna Xwedê re ez ê bi ya qanûna din jî bikim weke ku te îbadet ji wan re jî kir. Êdî her pêxemberî weke hemû pêxemberan Hûd pêxember jî ji qewmê xwe re got ku U'budullaha îbadet ji Allah tenê re bikin. Ma lekum min îlahin xeyruhu, ji wî pê ve ji we re ti îlahekî din nîna. Yanî ji Allah pê ve îlahekî we ku hûn jê re taat û îbadet bikin nîna. Mana îlah ê ku miho jê re îbadet bike. Mana îlah ew ê ku li miho emir bike, fermana li miho bike û miho fermanê wî qebûl bike. Tu fermanê kê li xwe qebûl bikê tu wî dikê îlahê xwe. Tu jê re îbadet dikî. Heger em fermanê Allah qebûl bikin û biya wa bikin û jê re teslîm bibin, mana ku me Allah kire îlahê xwe û me jê re îbadet kirî. Em bê na wela em fermanê Allah yanî qanûna Allah em qebûl nakin, em ê herin qanûnê dewleta Weke niha layîqlik û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzm ji nav kafira hatiya însana ev qanûn derxistina û tu bê ez ê va qanûnê ku milet ku însan çê dikin ez ê va qanûna ser qanûna Xwedê re bigirim ez ê biya van qanûna bikim ê na xwe te wan kesa te kire îlahê xwe û te ji wan re taat û îbadet kir. Mana wê ev e yanî. Mana la îlahe îllallah yanî ji Allah pê ve îlah nînin. Yanî îlahê heq ji Allah pê ve nîn. Îlah zehf in. Îlahê ku qanûn û nîzama çê dikin û dawa teslîmiyetê dikin bê bila milet qanûnê me re teslîm bibin, îlahê wilo batil zehf in. Îdî Xwedê Teala dibê ji hemûa re red û înkarê bikin bê la îlaha ti îlahekî heq nîna îllallah ji Allah pê ve. Ma lekum min ilahin geyruhu in entum illa mufterun Ê we win ji îftîra û bêbextiya pê min tiştekî dî nakin. Yanî ku hûn radibin bi Allah re win îlahne dinê jî win qebûl dikin û win ji wan re taat û îbadet dikin ev îftîra û bêbextiya ku win dikin. Weke ku Nuh pêxember jî ji qewmê xwe re gotibû ez li ser vê teblîxatê ez tu ucretekê, heqdestekê, ucret, pere, mal ez ji we naxwazim. Îdî Hûd pêxember ji qewmê xwe yê Ad re dibêje, We ya qewmî la es'elukum aleyhî ecren, Ez li ser vê dînê tewhîdê ku ez ji we re dibêjim, yanî ku dibê îbadet ji Allah tenê re bikin, ez ucreteke ji we naxwazim. În ecriya, nîne ucreta min îlla alellezî feterenî, ew Xwedayê ku ez xuliqandime, ez çêkirime, ez ji tunebûnî xuliqandime, ucreta min li ser wî ye, ew ê heqê min bidê min. Efela te'qîlûn, ma qey hûn aqil nagirin ji xwe re? Ya ma ez vî dînê henê ene bi heq ji we re dibêjim. Goyê di hûn jî milê xwe pê giran bikin. Hûn bê o wela nikarin pera bidine te, em heq bidine te. Ya ez belaş ji we re dibêjim. Ez ucreta xwe ji Xuda dixwazim, ene ji we dixwazim. Yanî ku min bi heq ji we re bigotana, Ey qewmê min ka werin, ez ê dînê Xwedê ji we re bêjim, lê belê bi heq. Ev wehya ku Xwedê ji min re şiyandî ez ê ji we re bêjim lê bi heq. Ka nîvê malê xwe bidine min, filan baneka xwe bidine min, filan erdê xwe bidine min, hilqas heywan bidine min, hilqas zêr, pere, mal, mulk bidine min, ez ê dînê Xwedê ji we re bêjim. Ku min wilo bigotana, hûn jî xwe lê bi giran bikin em ê bê erê. Ê min tu ucretek ji we nexwastiya. La es'elukum aleyhi ecren in ecri illa alellezî feterenî Ucreta min li ser wî yê ku ez xuliqandime. Efela taqîlûn ma xwe hûn aqil nagirin. Ve ya qewmî ey qewmê min o istagfîrû rabbekum ji Rabbê xwe daxwaziya efwê bikin. Yanî xwe ji vê şirkê, xwe ji va şirîka ku wî ji şirîka ji Allah re çêdikin, xwe ji vî gunehî Xwe bi Xwedê bidine efûkirin, daxwaziya efwê ji Xwedê bikin. Summa peyre tûbû îleyhî û bi bal Xwedê ve vegerin. Bêjin be ya Rabbî me efû bike ji va gunehê ku me kirî, ji vê kufriya ku me kirî, ji van şirkê, şirîkê ku me ji te re çêkirin ya Rabbî gunehê me efû bike û êdî vegerine bal Xwedê ve tobe bikin. Yanî li Xweda vegerin, li îbadetê Allah tenê vegerin. Yanî dev ji van qanûn û nîzam û sîstemê ku hûn çêdikin, van îdeolojiyê ku hûn derdixin weke komunîzmê, weke sosyalîzmê, weke demokrasiyê, niha vî zemanî ev qanûn û nîzam derketina her wextekî. Di qewmê Nuh, qewmê Lut, qewmê Ad, qewmê Semûd, Firewn, Firewnê Misrê, wî ji xwe re qanûn û nîzam ji miletê Misrê re, ji Îsraîliya re û ji Qibtiya re çêdikir. Digot, Îlahê we ye ez im, Rebbê we ez im, yanî mana wê çi ya? Got, Min çi xwest, çi qerar da, divê ku hûn viya qerara min bikin. Eva xwe dikire îlahê wan e, xwe dikire Rebbê wan e. Digot, Îlahê Mûsa bila ji ezmana re bê. Bila ezman ji îlahê Mûsa re bê û erda Misrê jî miletê Misrê jî di bin kontrola min de. Yanî ez ê we yonetmiş kim. Ê însanê niha jî dewletê dinyayê îro qanûna Rebbilalemîn şerîet ev Quran yasak kirina, xelîfetîtiya Pêxember aleyhîsselatu wesselam rakirina û di şûna Îslamê de şerîeta Xuda Qur'ana Kerîm de çûne ji Fransayê, ji Îsvîçreyê, ji Îtalyayê layîqliqa wan a, qanûn û nîzamê ku anîna, demokrasiya wan ku bê hakimiyet ne ji Xuda re ye, hakimiyet qayilsiz şersiz ji milet re ye. Yanî di mala Xwedê de, di erda Xwedê de hakimiyetê ji Xwedê distênin, hakimiyetê didine milet, wî miletê ku Xwedê wa çêkiriye. Ya Xwedê min çêkiriye ez rabim dawa hakimiyetê bikim. Tiştekî xerîb e ya Xwedê qebûl nake vê şirkê. İnne şirke la zulmun azîm. Şirk zulma mezin e. De êdî di va salê dawiyê de dîsa dewletê Ewropayê, kafirê Ewropayê qanûnek çêkirin. Li ser malbatê û pîreka û jin û mêra navê wê jî anîn li Stenbolê îmze kirin dibe Îstanbul Sozleşmesî, Sozleşma Stenbolê, Peymana Stenbolê. Qanûnê ku Ewropa hazir kirina em têne li vê dirê em miletê xwe bi wa qanûna îdare dikin ya em bi wa yonetmiş dikin. Ê qanûna Xwedê ma li ku dê? Em bêya misilman in. Em ji Xwedê re teslîm in. Me dev ji qanûna Xwedê qere haya, Ewropa li wê dê qanûna ji me re derdixe û dibê miletê xwe bi va qanûna îdare ke. Hey Ewropa! Êrê ka ewil tu vê fitne û fesadiyê ji nava xwe derxe. Ne hero di nava te de berdan çêdibin, kuştin çêdibê, jin û mêr hevdu diberdin, neheqî li pîrekê tê kirin. Zulm li pîrekê tê kirin, ji teref zilama ve pîrek têne kuştin. De ka ewil çareseriyê di nav xwe de bike. Li dewletê Ewropayê heyata pîrekê nîne. Xweşiya pîrekê nîne, guvenca pîrekê nîne, emniyeta pîrekê nîne. Her pîrek jina me bêhtir di Ewropayê de têne kuştin. Dewletê Ewropa ti çareserî di nav xwe de nekirine. Tên dibê wala bi va qanûnê me deqene hiqûqê pîreka werê muhafaze kirin. Ka ewil hiqûqê pîrekê di nav xwe de muhafaze bike. Te pîrek hemû kirine kola, te hemû kirine kolê dansoz, dîskotê, pavyona û şirketa û îşçiya û filan. Lê îslam çi dike? Heq û hiqûqê ku daye pîrekê dibê bila pîrek li mala xwe xatûn bê, xanim bê li mala xwe rûnê, guhdarê mala mêrikê xwe bê û zarokê xwe bê û mêrik mecbûr e bişuxulê xwarina wê, cilê wê bêne ber lingê wê. Lê dewletê Ewropayê dibêjin çi? Dibê na, dibê bila pîrek jî bişuxulê. Sibê heta êvarî reşikê derkevê û êvarî reşikê werê mala xwe bila ji xelkê re xizmetê bikê, xwarinê çêkê û çayê bigerênê di yazîxanekê de, di mexazekê de, di dayrekê de yan hostêsê got di teyarê de ji 400 500 heb însanî re rojê xizmetê û çayê û xwarinê û eraqê û îçkiyê digerênin. Lê wextê ku ew pîrek li mala mêrê xwe ji mêrê xwe re qedehek çayê, avê, xwarinê bênê, Dewletê Ewropa dibê ya dibê pîrek wek kole. Dibê kolê mêrê xwe ya. Ê tamam tu wê ji koletiya mêr tu ez ê derxim. Ê tu çê tu dikê fabrîqê de koletiya hezar zilamî dikê. Firaxê hezar zilamî dişiwê. Çayê ji hezar zilamî re hazir dikê. Ê tu ji vê koletiyê re yî tu dibêjê çi? Lê îslam dibêje çi? Dibê bila pîrek mala xwe rûnê, dibê ha destê wê tijî bazin jî bin, dibê ne mecbûr a perê xwe li xwe mesref bike li xwe û zarokê xwe. Bi niwala zêrê pîrekê biherikin jî, pîrek ne mecbûr e ji wa zêrê xwe bixwe û vexwe li xwe mesref bike. Dibê zilamê wê mecbûr e herê bişixulê û bênê xwarina wê û cilê wê tes bênê ber destê wê ber lingê wê. Pîrek xatûna mala xwe bê xweş a, yan di teyarê de hostestiyê de ji 400 500 heb zilamê xerîb re yan jî li yazîxanê ji patronê xwe re sekretariyê bike û çayê bênê û masa patron hazir bike ka çayê bêne, ka qehwê bêne, ka çixmeqê min bêne, ka çixara min a li wê dirê bêne, ka telefona min bêne. Sed îşî pê dike. Sibê heta êvarî sekin wa pîrekê di maxaza de û di yazîxana de sekin wa pîreka nakeve. Erê. Belê, qanûnê beşerî li hember qanûnê Xuda şirk e. Xudê qebûl nake. Dibê inne şirke la zulmun azîmun. Şirk zulma mezin e. Haydê ey qewmê min! Ji Rabbê xwe daxwaziya efwê bikin, îstixfara bênin û tewbe bikin, vegerine bal qanûna Xwedê ve. Ey dewletê mislimana! Hûn dibê em misliman in. Dev ji demokrasiyê berdin, dev ji komunîzmiyê berdin, dev ji laîqliqê berdin. Laîqliq yaw ku dibê bila dîn eleqa xwe menênê yaw. Xwediyê dîn Allah e. Yaw çawa Allah di mala xwe de, di dinyaya xwe de û ebd ebdê wî ne eleqa xwe bênênê. Yaw weke ku tu werê. Ereba ereba min a. Ez çûme bajêr çûme Midyatê, ez rê de leqayî te werim ez te siwar bikim bi xêra xwe. Wê dî pişt re we min tu siwar kirî, tu di ereba min de tu bê behsê ne, eleqa xwe min ê ne. Tu werê mala min tu bê di malê de neştexila. Yaw çira di mala xwe de neştexlim ya? Çawa ez di ereba xwe de neştexilibim? Tu werê ereba min de ez te siwar bikim wî dî tu dîreqson ji destê min bigirê ji destê min bistênê tu berê erebê tu bidê bixwazê bidê ku dê bidê. Yaw ereba min e. Dîreqson gere destê min de bê. Min te siwar kiriye di rê de. Êdî kaînat a Xuda ye, Xudê me xuliqandiya. Lê êdî însan dibêjin çi? Dibê deka bila êdî yonetima milet, dîroqsyonê yonetim û îdarê bila destê me de bê. Bila Xudê eleqa xwe me nênê. Dîn bila eleqa xwe bi îşê dewletê newênê. Ê naxwaze ême mala te, ez ê bê eleqa xwe bi min nêne. Tê qebûl kê? Ti qebûl nakê. Erê. Wextê ku hûn wilo bikin hûn vegene bal Xuda va, erê yursil sema aleykum midraren wê Xwe Teala ewra bi ser we de bişênê ku bi baranê zeh baranê bidine we, ve yezîdkum quwweten îla quwwetikum. Wê quwetê li qeweta we zêde bikê. Yanî wê Xwe Teala mal bidê we, zar we bidê we. Wela tetewellew. Berê xwe ji Xwedê nezîvirênin. Hal û kewnê we mucrimîn e ku hûn em ê şirîka çê bikin. Yanî wela em ê berê xwe ji qanûna Xweda em ê zîvirênin û berê xwe bidine qanûnê beşerî. Qanûnê ku Avrupa ji me re hazir kirine. Yaw me çi wilahî qiliq me ji Fransa anî. Ez ji te re bêjim aîle hiqûqî, aîle dibê medenî qanûnî çû ji Îsvîçre anîn. Tîcarî qanûnî ji Almanya anîn. Nizanim kîjan qanûn her qanûneke xwe ji dewleteke kafira Avrupa anîn. Yaw qanûna Xwedê di nav me de ye, şerîeta di nav me de ye. Yaw çima me herin tîcaret qanûniya xwe ji Almanya bênin? Medenî qanûniya xwe ya zewacê û jina û mêra û malbatê em herin ji Îsvîçre bênin. Ceza hiqûqî çima em herin ji devereke dî bênin? Yaw ceza hiqûqî ji xwe Xwedê ji me re şiyandiya. Cezayê çi çi ya? Xwedê ji me re dibêje di Quranê de cezayê diziyê desta jê. Cezayê Iraqê tê 80 darî lê bidî. Cezayê zinayê tê sed darî lê bidî. Got zewcandî bê tê wa bikujê. Yekî yek kuşt ew jê werê kuştin. Dewletê Ewropayê gotiye çi? Na, got dizî kir wî bike hepsê de çend heyva wî xweyî bike û dîse wî berda. Gava yekî yek kuşt wî bike hepsê de deh sala wî xweyî bike û bila derkeve dîsa kuştinê bikê. Ya wilo çênabe. Xwedê Teala hemû tişt ji me re şiyandiye. Berê xwe ji Xwedê nezîvirênin û nebê welamê berê xwe ji şerîetê zîvirênin wela qanûna şerîetê îslam bi kêrî vê esra me nayê. Quran ya 1400 sal berê ya ka em ê modern qanûna qarûnê hemdem qanûna hemdem di vê dema xwe de demokrasiyê û layîqlîqê û komûnîzmê û di dawiya dawî de Îstanbul Sozleşmesî Sozleşma Stenbolê ku kafira hazir kiriye anîne li Stenbolê îmze kirin. Kê îmze kir? Ê got me misilman in îmze kir. Ya di nav dewleta misilmane de, di nav misilmane de çi îşê qanûnê Ewropayê hene? Erê. La tetedewellew mucrimîn. Qalû, gotin ya Hûd ma ci'tena bi beyînetin. Ya Hûd, Got, Ey Hûd! Got, Te ti delîlek ji me re nanî, te ti mucîzeyek te ji me re nanî. Yanî got, ka mucîzekê bêne ku em zanibin, em bawer bikin ku tu pêxember î. Got, Te ti mucîze ji me re nanî. Wa ma nehnu bi tarikî alîhetîna an qewlîke. Got, Wala ji bo va gotinê te em dev ji îlahê xwe, dev ji qanûnê xwe, dev ji taxûtê xwe, dev ji serok û mezinê xwe ku em naqirin. Yanî îlahê me. Mesela gelek îlah ji xwe re çêkirine. Ji xeynî îlahtiya Allah, îlahtiya Allah qebûl nakin, îlah ne din ji xwe re qebûl kirin. Ku em dev ji îlahê xwe naqerin. Weke ê niha jî bê wela em dev ji demokrasiyê naqerin. Mesela demokrasî çi ya? Hakimiyet ji millet re. Yanî millet di wê dewletê de 80 milyon însan heye, 100 milyon însan heye. Ew 100 milyon însan hemû Qanûna çêdikî. Ama weke 80 milyon îlah çêbû. Êdî 80 milyon însan wekîlê xwe dişêne meclisê, 500 600 wekîl di meclisa de ne, her yekî dibê em ê qanûna çêkin. Qebûl edenler, qebûl etmeyenler. Wala tiştê henê qebûl bû yan qebûl nebû. Ê qanûna Xwedê ba çi? Wa jî ku em dev ji îlahê xwe naqerin. Ji ya ey Hûd, ji bo gotinê te ku em dev ji îlahê xwe naqerin, wa ma nehnu leke bîmu'minîn, ku em îman û baweriyê jî bi te nayênin. Ê niha jî wilo dibêjin, divê demokrasîden tawîz yok. Ew demokrasî şirk a. Layîqliq kufr a. Komûnîzm, sosyalîzm şirk in, kufr in. Divê ku em dev ji vana berdin, em li şerîeta Rebul Alemîn em vegerin. Serê me jî tê de herî bila herê. Divê ku em li şerîeta Xuda vegerin. Di mala Xuda de gotina Xuda divê ku derbas bibe. Weke ku mal mala min be, di mala min de gerek gotin gotina min be, ne gotina mêhvana be. Yê ku ji derve were, ji derve ve hatiye mala min, mezinatiyê mala min dike. Ez ji derve ve werime mala te ez mezinatiyê li mala te bikim. Çê dibe? Çê nabe. Di mala te de gotina te gere bibe hakim. Êna xwe di mala Xwedê de, di kaînata Xwedê de, di nav însanê Xwedê de dibe ku gotina Xweda bibe hakim. Îlay kelîmetullah, kelîma Xwedê yanî qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê. Gereke ser hemû gotina re bê. Şerîet li ser şerîeta Xuda re nayê qebûlkirin. Di dinyaya Xuda de gerek gotina Xuda derbas bibe. La îlahe îllallah, ji Allah bibe îlah nînin, a mana wê ev a. Ji Allah bibe ê ku qanûn û nîzam û sîstema çêbike, em qebûl nakin, em red dikin, em înkar dikin. Bila wilo were zanîn. Aman îlahê sixta, aman îlahê batil, bila wilo ji xwe re zanibin. Em ji Allah bibe ti îlahê din qebûl nakin. Em kafirê bi taxûtan a. Femen yekfur bittaxûtî we yu'min billahî, Kesê ku bi taxût kafir bibe û îman û baweriyê bi Allah bêne, feqed îstemseke bil'urwetil wusqa, muheqeq wî xwe bi qulpa saxlem û asê xwe girtiya. Îdî em jî di bin emr û fermana vê ayetê de, Em taxûtî înkar dikin. Em kafirê bi taxût in. Em taxûta înkar dikin û îman û baweriyê bi Allah tenê tênin. Taxût kî nin? Ji xeyrî Allah kî qanûn û nîzamekê çêke ew taxût e. Em jî wî taxûtî nas nakin. Red û înkar dikin. Em kafirê bi taxûtî ne. Wa axiru dawana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.